Navê min Wahîde Xelîl e, endama Kongra Star Herêma Efrînê. Di kesayeta Şehîd Zehra Hebûn hemî şehîdan bi bîr tînin, bejnê xwe li beramberî hemî şehîdên azadiyê ditewînin. Bi rastî salek derbas bû ser komkujiyê ku hatî çêkirin. Di dîrokê heta niha de eva ne komkujiyê dest pê kiriye û heta rojê me hîro em dibînin berdewam dike berdewam dike. Ji ber ku zihniyetê desthilatdar tim êrîşî ser hebûnê jin dike, ser îradê jin dike, ser dengî jin dike. Jinê zane, jinê ku dîrokê xwe nas kiriye, jinê ku wek jin cinsî xwe nas kiriye. Jinê ku bi rastî aşiqî azadiyê rast ku tev digere dixwaze hemî pêkhatiyê civakê jî bi xwe re bibe azadiyê gînê. Ji ber wê jî em dibînin êrîşên hovane jî li hember jin tên meşandin. Tên meşandin. Em kanin bibên ne tenê komkujiyê Gulhilincê hatiye kirin ser îradê jin. Pir mînak hene. Pir heqîqet hene ê ku dijmin pê re bûye, ê ku bi taybet bi dewletê Erdoganê faşist ku dixwaze îradeyê gelan bike bi rêyeke şexsiyetê jin bide şikandin û zeîf bêxînê. Eyn komkujî demê Gilbarî Sewtî çêkirin, heval Şeyh Sekîne Cansiz û her du hevalên wê. Pir delîlê siwat hene li Bakur, komkujiyeke heval Sêvî, heval Wakîse ku tê de şehîd xistine û komkujiyeke demeke şehîd Hevrîn şehîd xistine. Erê belkî kesayetê şehîd Hevrîn tenê bû lê hema ew jî komkujîk ew jî komkujî ye. Ji ber ku berî xwe didin hemî jinên ku di pêşengtiyê dikin, ku rêvebirtiyê dikin. Ku dixwazin vî gelî pêş bixînin, ez êzidî tê tune bê, ferq û cudatirî tê tune bê, zihniyetê desthilatdar were hilweşandin, were rûxandin, em dibînin êrîşê kesayetê dijin ê ku zane. Me got ê ku zane, ê ku xwe nas kirine êrîş dikin. Ji ber ku ji zihniyetê jin tirsekî pirî herî meztir heye. Xêr e, hew dixwazin civak tevûyî Bê îrade bimînin, bê rol bimînin, bê biryar bimînin, kole bimînin. Lê hema demê dibînin ev kesayetê jin di nav civakê de derdikevin xwe îsbat dikin ji hemî alemê re dibên em hene û em ê tim jî hebin û kar xebatê xwe jî berdewam bikin. Em ê dev ji vî karî bernedin, êrîş dikin. Xêr e, naxwazin wek mirov li vê cîhanê wek mirov jiyan bikin. Dixwazin tim sertewandî bê, ji koletiyê re bê erê. Bêdeng, bêçav, bêguh bimînê. Lê demekî dibînin ew jina pêşengtiyê hemî jina dike. Jinêk di oda de hiştine. Jinêk di zêwîkî herî teng de û reş de hiştine. Demê dibînin ew jina ri kar xebatê siyasî dike, leşkerî dike, çandî dike, civakî dike, diplomasî dike. Di hemî milan de bi hêz e û di hemî milan de cih girtiye û xwe pêş dixîne. Ji ber wê jî heva Wek di bin erşî desthilatdariyê tê hejandin û tê rixandin, ji ber wê jî êrîş tên kirin. Hiro Şehîd Zehra xêr xwestin şehîd bixînin. Hew heval hebûn vo. Tabî rolek xwe yê herî meztir jî di nav civakê de dilîstin. Dixwestin hemî jin ji Tundî li ser netê meşandin. Hemî jin bi pêş bixînin, zane bikin, bi rêxistin bikin. Demê jin tê bi rêxistinkirin hemî civak tê bi rêxistinkirin. Demê jin zane dibe hemî civak bi zane dibe. Digîne astê herî bilind, herî jor. Ji ber wê jî yanî hedefekî, armancekî herî mezin di pişt vê komkujiyê de hebî. Êrîşî dengî jin kirin. Êrîşî hebînê jin kirin. Naxwazin dengî jin bilindtir bibe, naxwazin îradeyê jin xurttir bibe. Ji ber wê jî tirsekî herî mezin ji zihniyetê jin, ji mêjî jin hevî ku civak tê birêvebirin. Ev jî bernamecekî hatibû dîrasekirin, bernamecekî siyasî behd bû li hember îradeyê jin hat şixulandin û bi destî dewletê. Ji dewletê Erdoganê faşist ê hovane ê ku dixwaze ji dîrokê heta roya îro êrîş bike. Bi wê têr nebû. Em dibînin berî vê bi çend roja hevdeyî mehê Hezêranê li Êzmîrê demê êrîşê navendê HDP'ê kirin xwestin komkujiyekê herî mezin bidin çêkirin. Yanê di wê derê de jî xwestin taybet miletî Kurd bêdeng bikin, miletî Kurd bêîrade bikin, miletî Kurd berxwedanî xwe berdewam neke. Lê hema em jî dibên her hevalek me û jin demekî şehîd dikeve, bi muqabilê wê bi hezara bi milyona bi navî wan tevlîbûn jî tê çêkirin. Bi navî wan rêxistin hergî derî berferetir dibe. Pêşengtiyê me ne û heta dawiyê jî em ê xetê şehîda parastin, şopandina xetê şehîda û berdewamkirina kar xebatê wan a tiştê ku wan dixwast pêk bînin û ti carî jî dev ji çalakiyê xwe û berxwedanê xwe jî em bi bar nedin.